Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Şengalê jî radiwestin gel mêvanê me birêz İbrahim Koclo siyasetmedar niha bi ayekî rasterast e bilî me dibe. Birêz İbrahim hevdema te baş be. Wekû niha di raporta me jî dihat PKK li Şengalê dest bi kolana xendeq û tunelan kiriye. Sedem û armanc jî çi ye dest pêkê? Êvar baş. Yani armanca PKK gelek vekiriye ku dixwaze li wir şerekî çêke. Hûn dizanine ku di hilbijartinê de yani PKK berê îdia dikir ku Şengal azad kirine. Gelê Şengalê, gelê me Êzîdî, Kurdên Êzîdî piştgiriya wan dike. Lê di hilbijartinê de jî derkete holê ku xelkê me, xelkê me Êzîdî, Kurdên Êzîdî piştgiriya wan nakin. Û gelek vekiriye ku Şengal beşek ji Kurdistanê her çiqas îro di bin desthilat ji aliyê îdarî de di bin desthilatdariya Hikûmeta Federal ya Iraqê de be jî beşek ji Kurdistanê ye. Loma jî tu zanî hemû mîlletwekîliyên ji aliyê Partî Demokratîk Kurdistan de hatin hilbijartin. PKK weke rêxistinekî biyanî ye. Hebûna PKK li wir tu meşrûyet rêvabûyîneka wê sedemekî wê tune ye. Yanî bi xwe rêxistinekî her çiqas em dibên ne Kurd e ne Kurdistanî ye lê netîceyê de rêxistineka Tirkiyê ye. Lê hezar mixabin rêxistineka Tirkiyê çûye li Şengal dagir kiriye. Ji bona vê yekê ew armanc dikare çi bibe? Armanc gelek vekiriye ku Dixwaze ku aramiya herema Şengalê xira bike. Bes sedem yanî daxwaz armanca wan ne ku aramiya Şengalê xira bikin. Haştî Şabî bi piştgiriya hêzê din ê terorîst terorîst bi piştgiriya Îranê gelek vekiriyê ku dixwazin ku li tevayî aramiya li Dewleta Federe Kurdistanê xira bikin. Hûn dizanin ku PKK jî armanca wan a en mezin çunkî li Şengalê şerderxistin beşek ji vê armancê ye. Armanca wan a stratejîk ev e ku dixwazine Dewleta Federe ya Iraqê xira bikin. Hûn dizanin Yani ji xwe ji ber çi PKK li dijî asayîkirina rewşa Şengalê bi xwe ye birêz Îbrahîm? Ê hûn dizanin ku weke di bin sîwana Netewa Yekgirtî de peymanek çêbû. Yani peymana hikûmeta federal ya Iraqê û hikûmeta Kurdistanê çêbû. Netewa Yekgirtî jî piştgirî kir. Hûn dizanin di vê meselê de Amerîka piştgirî kir. Piştgiriya vê peymanê kir. Yekîtiya Ewropayê gelek dewletên ku alaqa weke Rojhilata Navîn bi Iraqê re alaqadar in, pêwendiyê wan heye li Iraqê, wana piştgirî kiribûn. Li wir hatibû gotin ku va hêzê biyanî wek Haşdî Şabî, pkk û hêzeka hêzê din divê ku Şengalê derkevin. Niha ji bo weke Şengal lê hezar mixabin demekî dûr dirêj Ev peymana pêk nehat. Heta di hilbijartinê de bûn dixwastin şer çêkin. Partî Demokratîk Kurdistan ji bo şer çê nekeve kampanya jî nemeşand lê netîce de li wir serketin çêbû. Niha daxwaza wan ew e ku Şengal destê wan de be vaya daxwaza Îranê ye. Çunkî Îran bi riya Şengalê bi riya Haşdî Şabî pkk di wê rê re dixwaze ku li Rojhilata ya Rojava Kurdistanê xirabiyê bike. Ê niha ve di agadarî de ya ji wek nûçe de ve diyar kir ku ji Rojava Kurdistanê çekê mezin anîne. Ê PKK çekê mezin ji ku anîne? Çekê mezin ya ji Amerîka piştgiriya wan alîkariya wan kiriye. Yanî ji bo vê ke problem ewqas têkila ve ku her çiqas weke Îran piştgiriya weke dike. Baş birêz li ser axaftina te û li ser amadekirina şerekî mezin li Şengalê ji xwe te destpêka axaftina xwe jî te got yanî siyaseta ku niha PKK li Şengalê dimeşîne bi taybetî em bêjin li ser kolana xendeq û tonelan li Şengalê te got ev nîşaneya wê yekê ye ku PKK xwe şerekî re amade dike. Ji xwe berpirsyarê Liqê Partî li Şengalê jî got ku PKK hêzek mezin anî Şengalê. Ev yek nîşaneya wê yekê dide ku xwe amade dike ji şerekî re. Eger em li ser encaman bisekinin wê encamên vî şerî çi bin? Eger şer rû da li Şengalê. Endamê vî şerî da pkk bi ser nakeve. Gelek vekiriyê hûn tu zanne li serê kanî xendek kolan bûn. Hûn tu zanne girê sîpî xendek kalan ne. Niha Mûncipê û emî li wekê li Têrifatê tu zanî işte hendeka vek dikin. Üstelik ew xendikana bi destê şîrketeka Fransî çêdibê. Li li Efrînê bû. Netîceya aslında pkk bi alîkî da jî bi vê amadekariyê dewleta Tirk rast dibêje ku were mudaxale bike. Çunkî eger tu xendeka bikolî tu bixwazî şerekî mezin bikî di nêçîde de divê ku hêzên leşkeriyê Iraqê eger nikaribe zora te bibe, eger hêze pêşmerge alîkariya wan bike zora wan nebe, netîcede dewleta Tirk tê wira. Ê dewleta Tirk hat pkk nikare bi dewleta Iraqê ya federal re bi pêşmerge re bi dewleta Tirk re şer bike. Aslında pkk armanca wê gelek vekirî ji bo wan xirakirin ne muhîm e. Kuştina ciwanên Kurdistanê gelek ne muhîm e. Çunkî îro jî hûn dizane ku li hemberî teknolojiya berevanî ya weke Tirkiyê nikarine şer bikin. Çeke giran bi Tirkiyê bi kar tînê. Lê ewna dîsa jî xorta dişîne didine kuştin. Hûn dizane Serekanî eynî tişt kirine, Girê Spî eynî tişt kirine, li li Mênbîçê Minbîçê eynî tişt kirine, Têrifatê dikine. Hûn dizane li Bakura Kurdistanê dikine ku niha di sînorê Tirkiyê de ne ama li Başûra Kurdistanê hê ciwanên Kurdistanê dide kuştin. Yanî armanca pkk aslında xirakirin, tunekirin ya Kurdistanê ye. Yanî divê ku wexta em Şengalê munaqeşe bikin, Şengalê şirove bikin, divê em ji Rojava jî ji dervayî Rojava jî şirove nekin. Yanî va va eynî wextê de ji Tirkiyê re jî tê dibêje ku ya aslında bi xwe ne tiştek in ji bo Tirkiyê ne xeteriyeke mezin e. Dibêjine ku em xeter in, em ê pêşerojê ji bo we bibin xeter. Loma hûn her Dema me nema birêz Brahîm ez gelekî spasiya te dikim bibûre ez ê axaftina te bibirim ji ber ku em gihiştin dawiya bultena xwe dema me nema. Zor spas ji bo mêvanê me Brahîm Koclo siyasetmedar ji Diyarbekirê li gel me bû gelekî spasiya te dikim.